Thamir Ilyas, rêveberê rêxistina Humanity, di sala 2017 de bû endamê Tora Niştîman ya Gencan û beşdarî hemî çalakiyên wan dibe. Tora Niştîman ya Gencan anko NYN projeyên ciyawaz birêve dibin wekû TEDx Niştîman û Roja Cîhanî bo Pakkirinê anko World Cleanup Day. Thamir digel karmendên xwe li Humanity beşdar bûn di pakkirina çendîn bajarên Herêma Kurdistanê. Di vê hevpeyvînê de Thamir bo me behsî Tora Niştîman ya Gencan dike. Tora Niştîman ya Gencan, NYN, hate damezrandine ji meha 4 2017. Ev bi tirê sal û nîve em kar dikeyin seranser Kurdistanê. Bi tirê 6000 xwebexşan me hene. Ew 6000 xwebexş bi tiriya wan hazir in bo her çalakiyek, her cure çalakiyekê bête kirin an her tiştekî cîhanî bête kirin. Berhindê jî em wan xwebexşên xwe beşdar dikeyin çendîn çalakî cuda cuda da. Çalakiya hera girîng berî çendeka hatiye kirin World Cleanup Day bû. Bi tirê 150 welatan di vê rojê de beşdar in. Welatê xwe paqij kirin di wê rojê de. Li Kurdistanê hemî hate kirin. Li Duhokê çêwekê taybet me li Çiyayê Zawa kir û çendîn cihê dî li Duhokê her bajêrekî her bajêrekî an bajêrgokekî çend cihekê hatine hilbijartin û ew tasîrê berî yanî em bibêjin ew cihê girêj lê me tasîr bo girtîne û me piştî hingî wextê me paqij dikirî me tasîr careka dî girtîne ku after û before diyar bit. Li Kurdistanê hemî tişta hate kirin. Duhokê jî wek rêxirawa Humanity muwezifên me em bêjin fermanberên me digel xwebexşên me digel xwebexşên NYN em hemî pêk ve çunku me karek ne bo kesekî kiriya ne bo navekî kiriya ne bo cihetekî kiriye me tiştekî bo bajêrê xwe kirî. Baş e Thamir te behs kir te got zêdî 6000 xwebexş hene. Tu wekî endamekê NYN çi me bêjî ev xwebexşane hemî biyanî ne yan Kurd in? Ev xwebexşe dergehê xwebexşiyê yê vekiriye li NYN ne bo tenê carekê beşdar bit an du cara an çend cara her kesekê bibêt an bişêt beşdar bit her çalakiyekê de bihête kirin em rêkê vedikin bo xelkê li hemî bajêrên Kurdistanê û nêzîk jî dê li Iraqê te tescîl kirin, li Bexdadê te tescîl kirin da ku çalakiyên me gehne bitir bajêrên yên Iraqê û şolê me û karê me berfireh bit û nêzîk belkî me proje li Mîsil hebin, li Şingarê hebin çunku wek rêxiraweka lokal em kar dikeyin piştîngî dê bide rêxiraweka national ku li seranser Iraqê şûr bike me hizr û proje hene mustaqbelen em heta Besra jî biçîn û şûr bikeyin. Ca ew dibîne ser karê me û ser donera û ser projeyê me yê dinî. Baş e Thamir heta nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê nerîna wan çi ye li ser NYN? Tiştê herî baş ku em bînin li sebaret hikûmeta Herêma Kurdistanê tenê wek hikûmet ne wek hizbek an cihek an kesek cuda cuda ew kesên hikûmetê de kar dikin yanî xoşhalî ve gelek ji wan dihêne def me dibêjin me jî hesab kin me jî êkê ji xwe hesab kin em jî êkê ji wan xwe bexşayne çunku bînin karê me bo pêşvebirina welatê me ye bo pêşvebirina gencên me ye bo kirina gencên me ye û dibînin xelkek mifayekê ji wergirit û data û tişt me hene û ev kesên tescîlkirî jî ne hema jimareke bijme de Revîn Xan ku 6000 me hene me ev kese belge û registration û forme û tiştê wan hemî def me hene hadirin û ev jimare ku me axir car çêkirî berî yanî ma berî çend heftiyek bû bi îhtîmala nû zêdetir jî bin event bo event alem bi tir baweriyan vî şolî têt û bi tir baweriyan vê torê têt û bi tir beşdar bin digel me. Baş e Thamir bo ahenga TEDx yan projeya TEDx Tora Niştîman ya Gencan çawa biryar dide kî baxve li ahenga TEDx bo nimûne wek me dît ku kesatiyên bi nav û bang diaxivin wekî hunermendê mezin Mezherî Xaliqî gelek kesayetiyên din jî diaxivin kê vê biryarê dide hîn çawa vê biryarê didin kî baxvît kî neaxivîtin. Belê. Rebî Xanzanî wek TEDx her cara TEDx eventek bihête kirin. Piştî teb'en navî hilbijêrin û muwafeqê wergirin ji TEDx'a serekî. Ev proses e û ev biryardan û ev tişte hemî divêt bête belgekirin û belge te ku te ev tişteyê kirî û te wisa wisa ye. Application tête vekirin bo her kesekî bivêt beşdar bit. Registrationa wan kesaya hey. Ser hindê dimînit ku ta carî ev kese qesata wî em bêjin çîroka wî çend dê ya bi deng bît, çend dê xelkê hez jê heye jê hebît e. Gelek kes hene wekî meselen gelek kes beşdar bûyne wek speakers di TEDxê de, TEDxa par û ev sale jî beşdar bûyne ku em zanîn ku ev kesekê bi hêz e dê yanî dê xelk hez jê kert û evê dî be. Teb'an her dîsa proses ya birêveçûyê ku registration û tiştê wisa hatîne kirine gelek kesê dî dê heyrin çiku komîtî me ya heyî bo hilbijartina van kesa wextê em bînin ev kese qisetayiya bi hêz e yanî em wê hizrê dikey ku eve dê mifayekî gehînde meselen em bêjin bi warekî ji warê komelgeha me em dê bêjin dê gehînde gencan em vî kesî hilbijêrîn teb'an heger hemî tiştê wî dibêne dirustkirin û razîbûna hemiya diyar bide ser û em zanîn ku çîroka vî kesî ya bi hêz e an hizra wî ya bi hêz e dê mifayekî gehînde xelkê me. Hêviya serkeftinê bo hewe dixwazîn. Thamir Ilyas, Serokê Rêxirawa Humanity gelek spas bo te.